Xwedayê me em bi fikrê xwe, bi dilê xwe amade ne da ku em gotina te bibîsin. Em amade ne hey Xwedan ku nameya te ji bo jiyana xwe em bistînin îro. Her tim hey Xwedan tu gotina xwe, nameya xwe, daxwaziya xwe bi hezkirinek gelek mezin tu didê me hey Xwedan. Îro jî em bawer dikin bi wê hezkirinê tê nameya xwe bidê me. Eno ya Xweda tu dixwazî ku jiyana me ber bi xweşiyê ve here. Tu dixwazî hey Xwedan ku hemû rojên jiyana me xêr û xweşiya te pê me were hey Xwedayê me. Tu hêja yî, navê te bilind e û her tim yê bilind bimîne hey Xwedayê me. Bi navê Îsa Mesîh. Amîn. Halêlûya. Sala 2023 derbas bû bi ser gelek mirovan de bi xerabiyên gelek mezin, bi êşekên gelek mezin. 2023 bi ser gelek mirovan de derbas bû bi xemgîniyek gelek mezin. Xemgînî, huzn. Huznek, xemgîniyek gelek mezin ket dilê gelek mirovan de. Gelek mirin. Gelek bêdê bêdê û bav man. Gelek gelek dê û bav zarokê wan çûn. Êge di behrê de mirin, êge di herbê de mirin, êge mirina Xwedê mirin. Xemgîniyek pir mezin ket dilê gelek mirovan de. Êşek, tengasî di jiyana her mirovekî de ez bawer dikim bi piraniyeke gelek mezin êşek û tengasî çêbûn. 2023 wek wek hemû salê ê goverî wê bû bi êşekan derbas bû, bi xemgîniyê derbas bû, bi zehmetiyê derbas bû. Lê derbas bû, çû. Xwedê em parastin û Xwedê em rakirin ser destê xwe heya em gihandin wek vê saetê. Xwedayê me hêja ye. Ez ê ayetna bixwînim ji nameya Korintos ya duwemîn beşa yekê ayeta sisiya û çara. Guh bid va gotina Xweda çi dixwaze ji te re bêje. Xwedayê ku Bavê Xwedayê me Îsa Mesîh e, Bavê dilovaniyê û Xwedayê hemî xemrevîniyê pîroz be. Ew di her tengahiya me de xemrevîniya me dike. Çima? Divê da ku bi wê xemrevîniya ku em ji Xwedê distînin, em karibin xemrevîniya wan ên ku di her tengahiyê de derbas dibin, em alîkariya wan bikin. Çima Xwedê xemrevîniya me dike? Yek ji me hez dike, a diviya da ku ew mirovên ku di tengahiyan de derbas dibin, di êşekan de derbas dibin, ta ku em karîbin xemrevîniya wan jî bikin, em alîkariya wan bikin, ta ku ew jî wê demê wan tengahiya derbas bikin. Weko min got, sala 2023 bi êşekan derbas bû, bi xemê derbas bû, bi herbê derbas bû, bi kuştinê derbas bû, bi mirina Xwedê derbas bû, bi mirina ku êk di behrê de mirin derbas bû, di tengahiya de derbas bû. Bi zehmetiyan derbas bû. Gelek ji me dua dikirin ku ya Xudan 2024 bela bi xêr û xweşî bi ser me de bê. Ez dixwazim tiştî ji te re bêjim. Heger em wilo difikirin ino 2024 yê saleke ku êşek, tengasî, xemgînî tê de tune bin, em gelekî şaş in. Em gelekî şaş in heger fikrê me ev e. 2024 tengasiyê tê de hebin, xemgîniyê tê de hebê, êşekê tê de hebin, zehmetiyê tê de hebê, tê bigirî tê de, tê bikenê tê de, zehmetiyên ku 2023 de te kişandin tê 2024 de jî wa bikişînê û mumkin e ji wan re stir bê jî. Heger fikrê me ew e ino 2024 yê vala bê ji êşekan û xerabiyan, na gerek e em fikrê xwe Em bi rengekî din bifikirin, gerek em fikrê xwe biguherînin. 2024 nayê guhertin. Ew jî wek wê, wek 2023 û 22 û 21 û 20 û 19 wek hemû salan. Û êşek yê zêdetir bibin, tengasî yê zêdetir bibin. Çima? Ji ber ku berê gunehê di mirovan de dişoxilê, dixebitê. Berê gunehê, ji destpêka dinyayê de dema ku însan li dijî Xwedê rabû, gotina Xwedê şikenand û emrê Xweda winda kir û ji hebûna Xwedê, ji mehdara Xwedê derket, ji wê demê de heya aniha roj li pey rojê berê gunehê zêdetir dibe. 2024. Yê berê gunehê zêdetir bê ji 2023. Îcar ne 2024 yê bê guhertin, gerek fikrê me bê guhertin. Gerek em bi fikrê xwe bi rengek din li dinyayê binerin. Gerek em li dinyayê binerin li ser heqîqeta wê, li gor rastiya wê. Çawa dinya çawa ye gerek em wilo bibînin. Nayê guhertin. Şer zêde dibe, êşekê zêde bibe. Gerek em fêm bikin, fikrê me gerek bê guhertin. Dinya nayê guhertin. Xerabî zêdetir dibe. Mirovên xerab pirtir dibin. Em gerek bên guhertin. Fikrê me gerek bê guhertin. Di ayetê ku me tê de xwendin, ev ayetê destpêkê de, li wê derê em dibînin ku Bûlis û hevalên xwe di gelek tengahiyan de derbas bûn, gelek êşik kişandin, di gelek zehmetiyan de derbas bûn. Heta ku di ayeta 80 de dibêje dibê hêviya xwe ji dinyayê birîn, hêviya wan bi dinyayê nema. Dibe heya ku dinyayê em êşandin heya ku hêviya me bi dinyayê nema. Heya vê derece. Heger di dema Bûlis de ew qeysî êşek hebû, di dema me de yê çawa hebû? Helbet zêdetir e, helbet xerabtir e. Gerek em fêm bikin ino dinya dixwaze timî me di tengasiya xînê, me di êşaka xînê, dixwaze timî qapî li ber me girtî bin, dixwaze jiyana me timî êşek tê de hebin, dilê me her tim bi xemgînî tije bê, ev dinya vê ji me re dixwaze. Ji ber ku Xwedayê vê dinyayê, Îblîs, karê wî ev e. Karê wî ku aştiyê, selam, ji dilê te birevînê, şahiyê ji dilê te birevînê. Karê wî timî ev e, xerabî ye. Karê wî kuştin e, karê wî derew e, derewa li însan bikê. Karê wî ku şahiya te ji te birevînê. Hemû bereketên ku Xweda didê te, Îblîs dixwaze ku ji te bistînê, ji te birevînê. Li ba te tiştek nemînê. Tenê tu bimînê di wê bablîsokê de, di wê dewamê de. Kîja dewama? Xem. Xem li dûv xemê. Bavê min timî çi digot? Digot xew xewê dikişîne. Û xem xemê dikişîne. Û şahî şahiyê dikişîne. Îcar heger xemik ket dilê te de û tu ket wê bablîsokê de, tu ket wê dewamê de, te xwe xistiyê de û tê bimînî li dûv wê xemê herê rojek li pey rojekê li pey rojekê û tu alîkariya xwe nekê û tu ji wê bablîsokê dernekevê, tê tê de bimînî. Ew bablîsoka hanê yê te çep û rast bavêjê. Yê te pir bêşînê. Û ew dewama hanê, ew bablîsoka hanê yê te bibê cîna ku tu tu yekcar naxwazê tu herê wê derê. Yê te têkê rewşekê de tu qet naxwazê tu wê rewşê herê. Tu însan naxwazê tu wê rewşê herê. Dema ku tu xwe ji wê xemê re berdê, dema ku tu xwe ji wan tengasiyan re berdê, gerek em bi fikrê xwe hişyar bibin. Tengasiyê hebin, xerabiyê hebê yê hîn zêdetir bibin. Mirovên xerab xelas nabin, yê hîn zêdetir bibin. Gerek em bi fikrê xwe hişyar bin ji vê aliyê de. Û gerek em bi wê hişyariyê em teamulê bi dinyayê re bikin. Em teamulê bi tengasiyan re bikin, bi êşekan re bikin, bi xemê re, bi wê hişyariyê em teamulê bi xemê re bikin. Gerek em fêm bikin. Ti carî ew xelas nabin. Ti carî nayên guhertin. Em ê ku gerek em bên guhertin. Em bi fikrê xwe bên guhertin. Bi nerîna xwe ji dinyayê re em bên guhertin. Yê din tiştek ji wan nayê guhertin. Heger em alîkariya xwe nekin ku em ji wê bablîsokê derkevin, em ê pir bixisirin. Yê pir ji me bê windakirin. Pir. Û em ti carî jê dernakevin. Yê me pir bêşîne û yê me winda bike. Lê gerek em çi bikin? Bi wê hişyariya fikrê xwe gerek em li dinyayê binerin, bi wê hişyariya fikrê xwe gerek em teamulê bi dinyayê re bikin. Bûlis û hevalên xwe di gelek tengasiyan re derbas bûn, gelek êşek kişandin, heya ku hêviya xwe ji dinyayê berdan, hêviya xwe ji dinyayê birîn, hêviya xwe ji dinyayê qut kirin, ti hêviya wan di dinyayê de nema. Lê Di nav wan tengasiyan, di nav wan êşekan, di nav wan rewşê ê ku tê de digon qey yê bimirin, di nav wê êşekê ê ku tê de dikişandin hêviya xwe ji Xwedê qut nekirin. Hêviya xwe ti carî ji Xwedê qut nekirin û timî fikrê wan ev bû, Xweda alîkariya me dike, Xweda xemrevîniya me dike. Ti carî ewan nehiştin ku ew westabûn, ew êşek, ew xemgînî, ew tengasî wan bişkînê. Bi hişyariya fikrê xwe teamul bi wan tengasiya re kirin. Nehişt ku ew tengasî wa têkê wê bablîsokê de wa bavêjê ciyekî pir dibûn. Lê bi hişyariya fikrê xwe ewlehiya xwe bi Xwedê girê dan, sîqeta xwe bi Xwedê girê dan. Xwedayê ê ku ne tenê mirovan ji tengasiya xilas dike, lê belê ê ku dikarê heta ku wa ji mirinê jî rake. Hêviya xwe, sîqeta xwe bi wî Xwedayê ve girê dan. Nehiştin ku ew êşek wa bavê jî ciyekî pir dûr û di riya van tengasiya de wan xemrevîniya Xwedê dîtin, wan teziya Xwedê dîtin. Dîtin ku Xwedê xemrevîniya wa dike. Dîtin ku ev Xwedayê hayê, ev Xwedayê hanê, Xwedayê me. Dîtin ku ewa Xwedayê dilovanî, Xwedayê hemî xemrevînî ye. Îlah kul te'zî ye. Dîtin ku Îsa Mesîh ew Xweda ye. Ji bo wilo ewlehiya xwe, sîqeta xwe bi wî girêdan. Û dema ku em jî, dema ku em xemrevîniya Xwedê îxtîbar dikin, dema em xemrevîniya Xweda di jiyana xwe de dibînin, di demên tengasiyên me de, di demên êşekê me de, di demên zehmetiya me de, li vê derê Hêza me bêtir çêdibe. Em bêtir dikarin alîkariya wan mirova bikin ê ku ew jî dikevin xerabiyan de, dikevin tengasiyan de, dikevin êşeka de. Em dikarin bêtir ber wa bisekinin. Em alîkariya wa bikin. Em bêtir karin destê alîkariyê ji wa re dirêj bikin. Ji ber ev daxwaziya Xwedê ye ji bo me ku xemrevîniya me bike û em jî xemrevîniya mirovan bikin. Huwe yu'ezzîna we nehnu nu'ezzî el-axerîn. Ev daxwaziya wî ji bo me ye. Xweda dixwaze min û te bi kar bîne, me îstixdam bike. Da em bibin, da me pîroz bike û em bibin sebeba bereketê, sebeba pîrozbahiyê ji bo gelek mirovan. Madem çîrok ev e, madem tengasiyê hebin wê pir wê hîn pir zêde bibin, madem êşek hene, madem mirovên xerab hene û mirovên xerab yê hîn zêdetir bibin û Xweda, Xwedayê me Îsa Mesîh ew Xwedayê dilovaniyê ye, Xwedayê hemî xemrevîniyê ye. Îcar çima em ewlehiya xwe, sîqeta xwe em bi wî girê nakin? Çima em hemî têkiliya xwe çenakin ser wî? Çima em ê xwe bi wî vegirê nedin? Çima em ê sîqeta xwe tevî bi wî Xwedayê vegirê nedin? Gerek e. Ji ber ku ew Xwedayê dilovanî ye, ew Xwedayê xemrevînî ye, em ewlehiya xwe bi wî girê bidin. Em îtîkala xwe em bavêjin ser wî. Ji ber ku ew Xwedayê hemî xemrevînî ye. Çi xemrevîniya ku heye, çi teziya ku tu bi hewceyî wê yî, Xweda, Îsa Mesîh, ew didê te. Û çi qas tengasiyê te zêde bibin, çi qas êşekê te zêde bibin, ew te xelas dike. Ew dikarê te xelas bike. Ew ne tenê te karê te xelas bike ji tengasiyan, ew dikarê te ji tengasiyan xelas bike, te ji êşekan xelas bike û dikarê te ji nav miriyan jî rake. Û hîn zêdetir, ew dixwaze tecrûbê ku tu dikeviyê de, êşekên ku tu dikişînê, xemê te, tengasiyên ku tu tê de derbas dibê, dixwaze van tengasiyan, van êşekan ê ku tu tê de derbas dibê îstixdam bike da ku bibin hêzek, bibin quwetek ji te re tu karîbî alîkariya mirovên din bikê. Ew ê ê ku êşekên êşekan dikişînin, ew ê ku xemê dikişînin, ew ê ku di tengasiyan de derbas dibin. Ti karî bê, Xweda karî bê diriya te re alîkariya wan mirovan bike. Çawa te xemrevînî ji Xweda stand, ti karî bê xemrevîniya wan mirovan jî bike. Kêrek wa bisekine. Çawa Xwedê bû alîkar ji te re, Xweda dixwaze tu jî alîkariya mirovên din bikî. Çawa Xwedê ber te sekinî û bi te re sekinî û Xweda te ser destê xwe rakir, Xweda dixwaze tu jî bi vî rengê hanê te alîkariya wan mirovan bikî. Ew tengasiyê ê ku dikevin jiyana te de, ew êşekê ku dikevin jiyana te de, Ew mirov ê ku tu wan dibînî ku wek wan tengasiya, wek wan êşeka dikişînin, dema ku tu li ber wan disekinî, dema ku tu alîkariya wan dikî, ew mirov ji wan tengasiya xelas dibin û rûmetê didin Xwedayê me Îsa Mesîh. Xwedayê me ê ku bavê dilovaniyê ye, bavê hemî xemrevîniyê ye. Rûmetê didin wî, navê wî pîroz dikin. Pesnahiya wî didin. Çima? Ji ber ku ew jî tecrûbe dikin, îxtîbar dikin. Îsa Mesîh Xwedayê dilovaniyê ye. Xwedayê hemî xemrevîniyê ye. Ew jî wê tecrûbe dikin. Îcar ew jî yê bibin sebeba bereketê ji bo xeyrî xwe. Ew ê jî alîkariya xeyrî xwe bikin. Em spasiya Xwedayê xwe bikin ji kûrahiya dilê xwe de. Xwedayê me ê ku hat vê dinyayê. Hat vê dinyayê ji ber ku dizanê çiqasî sînorê me teng in. Dizanê derfetên me gelekî biçûçik in. Dizanê ku em bi xwe nikarin alîkariya xwe bikin û em xweştengasiyan derxînin. Dizanê ku em bi hewceyî wî ne, bi hewceyî alîkariya wî ne. Îsa Mesîh got, Çimkî hûn bêyî min nikarin tiştekî bikin. Ew dizanê em bêyî wî nikarin tiştekî bikin. Ji ber vê yekê hat vê dinyayê. Hat da ku bibe alîkar, da ku bibe xemrevînî ji bo her însanekî ku êşekan dikişînê, her însanekî ku dilê wî tije xem bûye. Xuda Îsa Mesîh hat da ku ew bibe xemrevîniya me, ew bibe şahiya her însanekî ku dilê wî tije xem bûye. Ber vê yekê em spasiya Xwedayê xwe bikin ê ku hat vê dinyayê ta ku alîkariya me bike, alîkariya her însanekî bike. Xweda ji bo gelek tiştan hat. Vê dinya me. Hat da ku gunehên me, barê gunehê me rake, da ku qelenê gunehê me bide. Hat da ku sûretê Xwedê li ber çavê me çê bike. Sûretê Xwedê di çavê însan de gelekî xerab bûbû. Îsa Mesîh hat da ku em Xweda nas bikin. Îsa Mesîh got, Yê min dibînî Xweda dibînî. Ji ber vê yeka hanê Xweda Mesîh hat da ku sûretê Xwedê li ber çavê me zelal bê, paqij bê, em wî wek wî bibînin. Çawa ku Xweda, Xweda çawa ye em wî wilo bibînin. Mesîh hat da ku alîkar bê, da ku xemrevîniya me bike, da ku desthilatiyê bide me, da ku me îstixdam bike, da ku em bibin jê re, em, em bibin zarokên wî, da ku ew bibe ji me re bavek, da ku em bibin bedenek, da ku ev bedena hanê ew serê wê nabe û da ku. Me bibê meşdariyê derxînê û me bibê ronahiyê. Xwedayê me dixwazê te pîroz bike. Xwedayê me dixwazê ku tu nekevê wê bablîsokê de. Tu nekevê wê dewamê de. Ew dewama ku te yê te çep û rast bavêjê û te bibê cîna ku te winda bike. Te ser rûyê erdê winda bike. Bihêlê ku tu ji nav mirova winda bibê. Xweda dixwazê tu geş bibê di baweriyê de. Xweda dixwazê tu geş bibî di xizmeta wî de. Xweda dixwazê tu pîroz bî û di riya te re gelek mirovan pîroz bikî. Xweda dixwazê xema dilê te birevînî, em bi kurdî dibêjin xemrevînî, hûn dizanîn çi ye? Xemrevînî yanî xema dil direvînî, revandina xemê. Xweda ye. Kî ye revandina xemê? Xweda Îsa Mesîh e. Hat dinyayê da ku xema di dilê te de birevînî, êşekên di jiyana te de derxînî. Û çi êşekê ku dikevin jiyana te de, çi tengasiyê ku dikevin jiyana te de, Xweda dixwazê wan bi kar bînê. Bihêlê ku bibin ji xêra te re. Bihêlê ku bibin sebeba quwetê, sebeba ku tu bi navgîniya wan bêtir karîbî alîkariya mirovan bikî. Em bi hev re şilav sekin û spasiya Xwedayê xwe bikin. Haleluya. Bavê me hêja, ji kûrahiya dilê xwe de hey Xudan, Em spasiya te dikin ji ber ku tu dilovaniya me dikî, tu Xwedayê dilovaniyê yî. Tu xemrevîniya me dikî hey Xwedan, tu Xwedayê hemî xemrevîniyê yî. Spasiya te dikin hey Xwedayê me ku tu bi hezkirineke gelekî mezin, bi pîrozbahiyeke gelekî mezin tu xema di dilê me de direvînî hey Xwedayê me. Navê te bilind dikin ji ber ku te hat vê dinya me, ji ber ku tu dizanî tiştê di jiyana me de çêdibin, êşekê ku em di jiyana xwe de dikişînin. Te hatiye Xwedan ji ber ku tu dizanî çiqasî sînorê me teng in. Tu dizanî çiqasî derfetên me piçûcik in ya Xwedan. Tu dizanî ku em bi em bi xwe, bi derfetên xwe, bi îmkaniyatê xwe em nikarin xwe ji wê bablîsokê derxînin. Em nikarin alîkariya xwe bikin. Tu dizanî ku em bêyî te nikarin tiştekî bikin. Lewma ya Xudan te hat, da ku tu bi xwe bibî xemrevîniya me. Tu dilovaniya me bikî, tu me ji wan tengasiya derxînî û tu me pîroz bikî û bi navgîniya me tu gelek mirovan pîroz bikî hey Xwedayê me. Bila navê te bilind bê, wek ku her tim bilind e, wek ku li her derê bilind e hey Xudan. Bila navê te di dilê her mirovekî de pîroz bibe ya Xudan. Di jiyana her mirovekî de navê te pîroz bibe. Tu bi xwe hey Xudan tu pîroz bibî di jiyana her mirovekî de hey Xudan Îsa Mesîh de. Di jiyana zarokên me de, di dilên zarokên me de tu pîroz bibî. Tu ya Xudan tu bilind bibî. Tu ya Xudan tu bê naskirin. Her însanek te nas bike. Her însanek dilê xwe ji te re veke ya Xudan û te te pîroz bike. Te xilaskar ji xwe re qebûl bike. Bi navê Xudan Îsa Mesîh e. Te pîroz dikin hey Xudan, em te spas dikin ji ber ku tu xwestekên zarokê xwe dibîsînî û tu pêk tînî. Bila hey Xwedayê me rûmet û hurmet ji te re bî, ji aniha heya dawiya dinyayê. Nehmeta Xudan Îsa Mesîh e, hezkirina Bavê me ezman û beşdariya Rihê Pîroz bi me hemiya re bî û di jiyana me de bidomînî. Bi navê Xudan Îsa Mesîh. Amîn.